Qadir Esman, Rêveberiya Îtîsalatan. Sote ve derê karê hanê me 2022 kirî di em bêjin di mektebê îtîsalatan. Me beşê ê kemîratan me feal kir. Nak beşek vê derê heye em bêjin ser qismê kemîratan disekinê. Çi pirsgirêk saziyana çê dibin heval doran çareser dikin û kemîratê wê derê siwar dikin. Beşê din ê çêkirina ecîzê elektronîk çi cîhazê elektronîkî be xirabe be ew jî tê cem me çêdibe niha mekteb îtîsalat çêdibe. Berê diçû derve çêdikirin niha cem me çêdibe. Ew jî hevalek ser disekinê. Û qismê sisiyan ê cem me niha feal kirî beşê telefonê erdî. Me niha telefonê erdî me saziyan bela kiriye. Ew jî çi pirsgirêk hebe em bijin beşê ê telefonê erdî ser disekinin çareser dikin. Beşê ê çaran ê hanê muhime ê înternet em bijin. Vê derê înternet em jî di Kobanî wezah dikin wek şîrketan. Niha sê çar şîrket Kobanî de hene. Roka Net, Fêrûz Net, Koboy Net û Furat Net e. Li milet bela dikin. Em jî wek berîd ê pêncan in. Vê derê de em bijin Kobanî giştî her çar şîrket tevê me wezah dikin. Gundan jî her çar şîrket wezah dikin. Vê derê pirsgirêkê han derdikevin. Dibê lawazbûnê şebekeyê çêdibe. Gelek caran jî me hevalê xwe şandine yanî ê han dibê lawaz bûye ya filan bûye. Pirsgirêk bi ku ne cem wan de cem me de ye. Pir caran kebil medrûb derdikeve. Pir caran meselan rewterê xwe bi ku tabane. Pir caran ecîzê pir ser in. Pir caran mesela nîv mîga koç kiriye şeş heft cîhaz ser in. Nîv mîga çar car cîhaz vê re kafî ne yanî heta dixwe bişixile. Yani exlebî jî em zanin muşterikîn hanin Kobanî dolar biha bûye nîv mîgayê kaş dikin nikarin mîgayê kaş bikin. Yani va xwe pirsgirêkê sereke ye yanî em bêjin. Yani milet mîgayê kaş ke 8 dolar in. 8 dolar bavê perê Sûrî teqrîben 64 hezarî digire. Milet nikarin mîgayê kaş bike. Me ter dê nîv mîgayê kaş dike. Yani mişkile ê han derdikeve vir de derdikeve. Gî nîv mîga kaş kirine. Ji bo karê hanê pêş me jî 2023 em çi bikine wek mekteb îtîsalat em du bircan ava bikine. Bircek li Çelebî ê Wi-Fi bircek jî Eyne Îsa. Ji ber şebekê Wi-Fi wê derê niha tariqê em bêjin saenan heya dige wê derê. Wê derê niha em kev li dewî derxine em du bircan çê bikine ji bo şebeke wa mentîqa jî wezeh bê ê Wi-Fi ne ê sim kart ê Wi-Fi ji bo me milet zanibê jî. Ji bo em bêjin karê din jî ê Kobanî de niha gelek kolan hene elb lê tine hene. Em wek kolonana em niha dîraset dikine em elban wê ew gîne wa şer'an gîne. Mesela niha em mentiqê Kobîn em darin rast e hene derên heşt şer'a ge şeş heft elb tê dane. Şer'an jî hene tew elb tê tine ne. Min ter yanî milet wê çixê wê fî koş ke jî astengan dikişîne. Em niha me wa dîraset kiriye em wa şer'ê hane ew tine elb tine em ê berî de bibine wê derê em jî koş kine. Ji bo ê pirsgirêkê hane niha nêv milet pir belaw bûye jî. Ê ji bo bircê Arsêl li Kobanê ê sîm kerd. Na milet pir gaziyan dike. Rast e jî em ji xwe me deme dawî dî rast e pir lawaz bûye. Zeîf bûn heye. Va jî me rêveberiya Arsê re tewasul bûn. Na haliya wana ewek dest pê kiriye. Çi Reqa dibe, çi Tebga dibe, çi Kobanê dibe. Bircan zêde bikine. Haliyên Kobanê niha sê mewqe hedid kirine. Sê bircan zêde bikine. Niha ciyak tam dîne di cî mane. Wa ciyan jî bibînin her sê birc were siwar kirine. Piştî her sê bir siwar bin li Kobanê dibe deh bircan ê Arsêl. Ew meselê hane em bêjin lawizbûnê înşallah çareser bibe ye. Demeke nêz de yanî.